Türkçe TV dem baş temaşevanên hêja bi bernameya Nîvro ya Aktuel em li pêşberî we ne. Mijarên sereke ê ku me hilbijartine em ê bi hev re vana bibînin. Bernameya me dest pê dike. Belê yekser em derbasî pêvajoyê bibin ji ber ku piştî cejnê dihat payîn ku aliyê pêvajoyê de taybet li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk her di rojev de û gav bên avêtin li ser vê esasê bi taybet pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Türk û van demên dawî di rojev de yê di rojên dawî de jî nûçeyên ku hikûmeta Tirkiye amadekariyên qanûna çarçoveya esasî ku derxistî pêş her tê belavkirin çarçoveya qanûn ku ji 8 heta 9 madeyan pêk tê da ku qonaxeke nû dibin navê pêvajoya Tirkiya bê terör de dest pê bikin wisa xistine rojev. Her wiha biryare ku ev pêşniyara qanûn berî pazê tirmehê ku destpêkirina betlana havînê ya Meclisa Tirkiye dest pê bike ji bo meclisê ji bo serokatiya giştiya meclisê bê pêşkêşkirin. 11 Temmuz günü ise Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk ev nêzî sal û nîveke ye li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rojeva sereke ye. Derbarê pêvajoyê de çavên raya giştî li ser dewleta Tirkiyeyê ku li gorî xebatên Komîsyona Meclisê vê çi gavan bavê jî. Pir caran gelek alî li ser vê mijarê diaxivin û agahiyan parve dikin. Herî dawî jî rojnameya Tirkiye ya nêzîkî desthilata dewleta Tirkiye belav kiriye ku pêşniyar qanûnek tê amadekirin. Li gorî agahiyên rojnameyê çerçeveya qanûnî bi rengekî ku cudahiyê dixe navbera wan çekdarên ku destê wan di tawanan de hebûye û wan kesên ku tenê endamên wê rêxistinê bûne. Li gorî nûçeya wê rojnameyê ji bo ku endamên rêxistinê vegerin Tirkiye salekê dem tê danîn û ji vê qanûnê feydeyî werbigirin. Her wiha hikûmeta Tirkiye daxwazên Dem Partiyê ji bo rakirina astengiyên li pêşiya karên siyasî jî red kirine. Li gorî qanûna nû ew kesên ku vedigerin dê ji bo dema 5 salan qedexeya karên siyasî li ser wan bêdanîn û dê dibin çavderiyeke tund a dadweriyê debin. Rojnameyê behsa rêjeya bihevbûna 8 heta 10,000 çekdaran û nêzîkî 200 qadroyên rêveberiyê dike. Li gorî rojnameyê tê pêşbînîkirin ku piraniya qadroyên rêveberî wê venegerin Tirkiye û çû navalatê sêyem hilbijêrin. Di qonaxa yekem de tenê rê ji bo vegera wan kesên ku destê wan di tawanekê de nebûye tê dayîn. Wê rojnameyê eşkere jî kiriye ku şandên evlehiyên Tirkiye li İmralı û Qandîlê berî cejnê dan û standin kirine û rêxistinê nexşereyek û xişteyeke demkî ji bo vê pêvajiyê pêşkêş kiriye. Niha jî hikûmet û AKP di qonaxa nirxandina dawiyê de ne, da ku ev pêşniyar qanûn ji bo serokatiya Meclisa Tirkiye bêşandin. Heya niha gav û biryarên dîrokiyên sala borî bi piraniya xwe ji aliyekê têne ve avêtin. Di 27 Sibata 2025 de rêberê damezînerê PKK Abdullah Öcalan banga Aştî û Civaka Demokratîk ragihand. Di 12 Gulana 2025 de Partiya Karkerên Kurdistan PKK di daxuyaniyekê de encamên kongreya xwe ya duyazemîn ragihand û biryara hilweşandina peykerê rêxistinî û bi dawiyanîna xebata çekdarî dabû. Paşê di 9 Tîrma 2025 de bi peyameke vîdyoyî ya nû ya Abdullah Öcalan li ser pêvajoya çekdaranê hatibû weşandin. Değerlendirilmek durumundadır. Silah bırakmaya ilişkin detaylar belirlenecek ve Vekî qonaxa gedin a pêvajoya nû ya Aştîyê gerîlayên PKK di merasimeke de li pêşiya şikefta Casaneyê ya li sînorê Sûrdaş li Parêzgeha Silêmaniyê bi sih gerîlayan piştî xwendina peyama xwe çekên xwe şewitandin. Di 26 Cotma 2025 de PKK li Qandîlê daxuyaniyekê girîng da. Di daxuyanî de hat gotin ku li gorî biryarên Kongreya Duyazemîna PKK û berêkirina rêberê wê Abdullah Öcalan endamên HPG û Yêja Starê dest bi vekişîna ji Tirkiye kirine. Di çarçoya biryarê de 25 endamên HPG û Yêja Starê yên ku ji Tirkiye vekişiyan jî tevlî daxuyaniyê bûbûn. barış ve demokratik toplum sürecinin başarısı için seferberlik düzeyinde Belê niha taybet raya giştî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li bên da gav avêtinên dewleta Tirkiye ji ber ku cejin jî derbas bû herî zêde jî di dema cejnê de ob taybet piştî cejnê işaret pê dihat kirin ku wê di aliyên yasayî de gav bê avêtin an nê avêtin divî milî de ji ber beriya wê ev demek dirêj bû pêvajo seknandinek jiyan dikir bi taybet ji aliyê dewleta Tirkiye ve divî milî de gavên pêwîst nehatibûn avêtin. Vê mijarê em yekser binirxînin mêvana me heye Ayşe Şehriban Demirel parêzer
endama komeleya hukuknasên azad wê bimere ji rihayê mêvanê me ye. Hûn xêr hatin bernameya me. Merhaba, Dembaş were. Dem baş gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Rastî jî mijarekî giring e ev demek dirêj e di rojevdeyê. Pêvajo bi taybet ji 27 adarê şûn de hevdîtina dawî ku li gel hevdîtina beriyan ha beriya demekê ku li gel Abdullah Öcalan çêbûbû. Piştî wê 24 Gulanê de jî herî dawî hevdîtinek çêbûbû. Duê navbera 27 heya 24 Gulanê de wek seknandinek pênase ji bo yê hat danîn ku pêvajo sekiniye cemidiye xitimiye wisa ji tespîtên wisa ji bo yê hatin danîn ji ber ku di aliyê devleta Tirkiye ve gav nedhatin avêtin. Niha jî rojnameya Tirkiye beriya demekî jî bi taybet ê ku herî zêde di van demên dawî de wisa bi nûçeyên xwe bin agahiyan dixwaze di pêvajoyê de rewşekî cuda bide nîşandayîn. Beriya demekî jî bi xwe destnîşan kiribû ku rayedarên devleta Tirkiye ewlehiyê li Qendîlê hevdîtin kirine ev wisa derxistû pêş kiribû rojev. Niha jî dibêje çarçoveya qanûnê hatiye amadekirin ku ji heşt neh xalan pêktê wê pêşkêşî meclîsê bêkirin bêyî ku meclîs bikeve betlanê. Niha di nava nûçeyên wê de ev tişt derdikevin pêş li gorî ku ew destnîşan dikirin ku rojevekî wisa derdixînin pêş. Tişta ku qanûna çarçove de tê xuya kirin dibêjin kesên ku wê çek berdin werin Tirkiye riya siyasetê li wan bêgirtin. Heya 5 salan wê nikarbin siyasetê bikin ol bin çavderiya dadweriyê debin. Gelo ev gavên ku vî şêvazî yê ku ew destnîşan dikin wê vê pêvajoyê bide meşandin vî rengî. Bi destpêkê nûçawa de jî berfireh hinekî hata parvekirin pêvajî sal nîvek zêdetir e dest pê kiriye û dimeşe ama bi aliyekî dimeşe, bi aliyekî gav tê avêtin. Bi aliyê Kurda gavên somût mezin tên avêtin, hema mixabin dewlet bi aliya xwe gav navêtin. Belê. Bi vî rewşî gava ku niha devletê nûçeyên nêzik e AKP em dişopînin li wir da hinekî behsa xala dike û dibêjin ku ji bo êyanî çek berdan yan jî bernedan vegerin Tirkiye ji bo wan hinek şert û merca derdixe holê. Mixabin ev sînordarkirin ji bo pêvajiyê ji bo pêvajiya aştiya civaka demokratîk ra ji bo pêşerojê jî astengiyê çê dike. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin ku mafên siyasî were astengkirin ya jî kesên ku çekdar nav wana da cuda werin çêkirin ev tişta standartên hukukê de nerast e. Ji ber ku bingehên mafên û azadiyan ra gorî standartên hukukê ji bo pêşerojê êşa şitiyê çêke. Ji ber vê yekê ev derdorî heşt neh madde tê gotin bi çerçeveyê yasayê were çêkirin ev tiştana bi nav xwe de jî hinekî zelal û somût be. Bi vî awahî de jî ev tişta ne zelal e ne somût e. Ji ber ku em wek hukuknasên ji bo azadiyê jî demek dirêj da behsa ji bo qanûna dikine guherantina qanûna dikine ji ber ku hewceyê ku destpêkê de statuya Birêz Öcalan were diyar kirin û ji bo hem gerîlayên ji bo girtiyên siyasî girtiyên xweş qanûnek çerçeveyê wê were çêkirin. Hema mixabin ev gavên biçûk û nav xwe de jî sînordar ji bo standartên hukukê nerast e. Ji ber vê yekê ev tiştê em bi vî hawayî nirxandin dikin. Heya niha tu gav nehatiye avêtin ji aliyê devletê ve çarçoveya ku ew derdixînin pêş ya ku hûn hîz dikin di derbarê ku ev heşt neh xalên ku ev rojname parvekirî gelo devlet jî vê datînî pêşiya xwe yanî tiştê ku tê xuyakirin wê ev be ji ber ku wê bixwe jî yanî ser ziman di nava van xalan de tiştek di derbarê statuya Abdullah Öcalan de diyar nîne yanî wisa rewşekî zelal nîne divê rewşê de. Rast e ya ji xwe dewleta Tirk dema vê pêvajiyê dimeşîne heta niha bi gotinên ne somût dimeşand. Wek em dinêrin jî dîsa ne zelal
neji raya giştî ra tiştekî parve nebiye hema nûçeyên medyayê nêzîkatiya AKP da hinek nîqaş tê çêkirin. Ev tişta jî ji bo pêvajoya şaşîtiyekê mezin e. Ev tişta ku hebe gotê nîqaşkirin rasterast raya giştî ra were parvekirin. Wek meclîsê raporek amade bû, hevdîtîn çêbûn, pir saziyên demokratîk hevdîtîn çêkirin, pêşniyarê xwe parvekirin. Ew rapora nav qeda elbette em vê raporê jî muhîm dibînin, hinek gav çiqasî biçûk bin jî muhîm dibînin, hema nav qeda tengasî û kêmasiyê xwe zêde be, gerek zelal somut û ji bo pêşerojê jî standardên hukukê diyar bike. Ji ber vê yekê ew medyayê nêzîkî AKP parve dikin, dîsa ji baweriyê gel dişkîne û nakokiyê çê dike. Hewce ku dewlet jî bi vî rewşî gavekê dixwaze bavêje ku gavê dike bavêje, rasterast bi dest xwe da bakanê xwe da ya jî işte serokkomarê xwe da parve bike ku baweriyê gel jî were çêkirin. Belê. Di nav wan heşt xalên ku ev rojname herî zêde dide pê jî yek xala din jî ku bal dikişîne kategorîzekirin yanî dabeşkirina kesên endamên rêxistinê. Taybet çawa dinîşandayın. Di çarçova qanûnê de cudahî pir dixin navbera çekdaran ve gera li gor kesên ku destê wan di nava sûj de heyî tuneyê bi vî şêwazî pir didin pêş. Eger qanûnek di vê çarçovê de derkeve wê rêl pêşiya gelek tiştan ve neke yanî kî bixwaze dikare bêje destê te ketiyê nava sûciyan jî tawanbariyê li ser bike yan jî çawa dikarin tiştên wisa bidin pêş yanî di qanûn de tiştê wisa dibigelo herkes endamê rêxistinê ama hin kesa dikare li gorî xwe bêjin evana tawanbarin evana ne tawanbarin çê dibe tiştê wisa. Rast wek ve gotî yanî em dîrokê da jî mêzekin kanûnên ku derketinî ser redbûna Kurda, qetilkirina Kurda wek ser Kurda tim hatiye ceribandin. Ji ber vê yekê got dema ku pêvajiyekê dest pê kiriye aştiyekê çêbe, ji bo wê jî ev kanûnên ku çêbin berfirev û zelal be somut be. Serî da me got. Çimkî wek ve gotî desthilatar heta niha bi her karê xwe xebatê xwe bi destê hukukê gir. Neyîniyê xwe bi hukukê meşand. Ji ber vê yekê got dema ku hukukek were çêkirin hewce ku zelal be. Zelalkirina xwe çawa bi ser vê çerçeveyê em bêjine pêşniyar bûne tê nîqaşkirin. Li navbirda çekdarên ku nav gorî dewletê gorî hukuka dewletê ketiye sûç neketiye sûç çawa diyar bibe. Ev tişta ne zelal e û kontrola xwe tune ye. Gerek hinekî kontrol çêbe, denetim çêbe. Ji pêşniyara me hukuknasan jî zêdetir ev e. Dewlet bi nav xwe de nîqaşek çê dike pêvajiyekê di balî xwe de gorî xwestina xwe pêvajiyekê gav dimeşîne hema parvekirin tune, nîqaşkirin bi saziyên demokratîk re tune, saziyên hukuk re tune û saziyên wek wiha tune. Ji ber vê yekê hewce ku ev yasa dema ku were çêkirin zelal be û ji bo pêşerojê jî astengî çê neke. Kî çek daye dest xwe nedaye dest xwe gorî wê were nîşandan hema ji bo pêşerojê jî ew cudakirin holê rabe. Çünkü evê kesên ku rêxistinek ku dibe mixafez kiriye çekê xwe şewit andiye gerek ji bo her endamên xwe tevlîbûna jiyanê were çêkirin. Belê. Baş e bi rastî jî di vê mijarê de xuya ye demên pêş wê ev pir bi rojev ji ber ku tiştên ku aliyê dewleta Tirkiyeyê derdikevin pêş çerçeveya ku derdikeve pêş li gor pêvajoya aştî û civaka demokratîk hevdûnegirtinek heye li gorî we pêwîst e di vî milî de dewleta Tirkiyeyê gavên çawa bavêje ji bo ku ev pêvajo bi tendurist tam bi cih bive bigêje hedef û armancê xwe. Me pir caran hem komisyonê ra hem wek derê din ra parve kiribû em wek hukuknas dibêjin ku ji ber ev pêvajî bimeşe hewce ku dewlet pirsgirêka Kurd wek ewlehî nenêre. Wek tenê bi kanûna cezayî nenêre. Ji ber ku ew pirsgirêka mezin e û dirêj e.
ji ber vê yekê dewlet jî bi mafê bingehîn û azadiyan standartên hukukê û Avrupayê peymana Avrupayê ye wekî din mînakên cîhanê wek pevçûn çêbûnî hene li gorî her alî da bifikire û nîqaş bike. Ji ber vê yekê dewlet bi fikreka evlehî derkeve pirsgirêka Kurd wek demokratîk û aştî binêre bi vê rewşê jî saziyên demokratîk kesên demokratîk jî gorî wî xebatê xwe tekoşîna xwe bimeşîne ku dewlet jî bi gavê xwe bandorî zêde bimeşîne. Belê. Baş ew bi me re em dixwazin nûçeyekî din jî bidin di derbarê wê de jî hinek nêrînên we em bigirin ji ber ku ew bûyerên dawî êkul ser CHP derketin pêş bi rastî jî niha di nava Tirkiyeyê rojevekî esasî ew jî rewşekî wisa di qewme em nûçeya xwe bibînin pişta em bi hev re dîsa dixwazin binirxînin li Tirkiye roja sêşemê komên partiyên siyasî do li nava parlamentê civînên xwe saz dikin sazkirin û civînê xwe ji aliyên komên wek Dem Partî, CHP û MHP ve awayekî ji hev cuda tên darxistin lê koma AXP ya nav parlamentoya Tirkiye civîna xwe îro pêktîne. Di civînên doh de herî zêde behsa biryara butana mutlaq an jî betalkirina teqez bû mijara sereke ew biryara ku ji aliyê dadgehê ve hember CHP hatibû dayîn di rojeva civînên partiyan ên meclisê bû. Değerli insanlardır. O Çukurova'nın Hevserokê giştiyê Dem Partî Tuncer Bakiran li meclisê di komcivîna partiya xwe de axivî. Tuncer Bakiran an ziman ku li Tirkiyê li gel krîza aborî krîzek siyasî dijwar jî diqewime û hagot. Biryara betalkirina teqez al ser CHP nîşaneya herî berbiçav avê krîza siyasiye. Ev şerm nebese, polîsan dişînin ser navenda CHP. Ev biryara betalkirina teqez ne meselekî hukukî ye. Alaqeya wê bi hukukê re nîne. Bila tu kes nebêje ev biryara darazê ye û gelê Tirkiye pê nexapîne. Di Tirkî şahidê herî ku zêde baş vê rejimê nas dike emin. Tuncer Bakiran destnîşan kir ku ew ê tu carî qebûl nekin ku bi biryarnameya darazê îradeya sundiqê we re betalkirin û haxivî. Divê dadgeha bilind bicive û demildest dawî li vê ecêb û sosretê bîne. Polîsên ku îro çûn CHP sibê wê biçin ber deriyê AKP jî. Ew ê rojek jî biçin MHP, Deva, Partiya Gelecek û Partiya Saadetê. Ji xwe her tim hatin ber deriyê me û avêtin ser avahî û malên me. CHP piştî biryara bê mafiya mutlaq civîna xwe yekem a koma xwe li darxist. Hola civîna koma CHP ji bo civîna yekem a komê ku ji hêla serokê hilbijartiyê CHP Özgür Özel ve hata li darxistin serê sibê ve tijî bû. Özgür Özel di nirxandinên xwe de ew anîne ziman. Mixabin niha du wêneyên CHP ne. Li aliyekî ew kesên ku ji aliya polîsan ve hatine avêtin hene, ew kesên ku hewl didin partî û welatê xwe biparêzin hene. Li aliyê din ew kesên ku tercîh dikin bi hikûmeta heyî re bimeşin û bi saya biryara dadgehê li mala bavê xwe rûniştine hene. Erdoğan duh di axaftina xwe yekem a piştî 10 rojan de daxuyaniyek da o got em di tiştekî jivan de nebeşdarin. O olmadık tipler bu partide hiçbirimizin kabul... Özel jî wiha bersiv da nirxandinan. Te wezîrê dadê yê te ku te ew xelat kir û tu nikarî hesabê tapiyên erdê bidî, ev hemû kirin. Te fermanda celat stûyê wan jê bike. Ev ne pirsgirêkek di nav CHP de, ev pirsgirêkek di navbera rejimê Erdoğan û millet de ye. Manevi ve insani açılardan seslenen sevgiyi, adaleti... Serokê koma MHP Devlet Bahçeli jî di civîna koma parlamentiya partiya xwe de derbarê mijarên rojane de ev nirxandin kirin. Bahçeli di derbarê pêvajoya entegrasyonê de jî ev nirxandin kirin. Di vê gavê de em şahidê hewldanekin ku têgihiştinek wekî CHP-ya parçebûyî were afirandin. Di vê neyê jî bîrkirin ku di pêvajoya Tirkiyeyê bêteror de saziyên siyasî yên bihêz dê ji her demê bêtir hewce bin. Di vê noxteyê de divê CHP pêşî xwe paqij bike û bi rêzgirtina li hesasiyetên civakê aram bibe. Devlet Bahçeli mijara CHP de ev nirxandin kirin. Me gelek astengî derbas kirin ku ji bo gihîştina armancê xwe yên Tirkiya bêteror pêşketinên girîng bi dest xistin. Heta ku em wekî netewek yekirtî bimînin ta armancek tune ku em nekarin bigîjin wê. İttifaqa gel dê gavan bavêje
دا کو پرگالا دموکراتیک و جینه سروریا حقوق خود بکه و تگیشتنک چیتر آراستیا کو هر کس ولاتیک بوکه و مسوگر بکه. ام بردوام بکن براستی جی نوچه ده جی درکتن پیش جالی پارتیین سیاسی و جی لسر هف درباره مجارا CHP de نیرخاندن چه دبن روزانه ام مجارن حال ترکیه هر ده پیش دیه جبو و مجاری ام تخوازن وسا برس بکن براستی جی گوری بریارین کل سر CHP هاتن داین و ده پیواجوه کی وسا ده کو بحثا پیواجوه پرسکریکا کرتوه چاره سر و ده روشه کی وسا ده کو ev gavên ku ser CHP tên avêtin bi rastî jî çi qas aliyê hiqûqî rastin yan jî wê ji bo pêşeroja Tirkiye ku her daxwaza kê Devlet Bahçeli jî di axaftên xwe dawî de dibêje pergala demokratîk em ê serwer bikin li Tirkiye ê bi van biryarên ku wisa di aliyê hiqûqî de her tên nîqaşkirin wê çawa çê bi ev rewşûn çawa dibînin? Rast ji bo demokratik ava bibe, demokratik bûn çêbe, ev biryarana ji bo êlê hukukî da ne rast e, şaşîtiyê çêdike em biryara CHP dema em dinêrin, biryara CHP da xwe xuya dike ku bi serî da bêhukukî tê de heye. Çimkî zêdetir gorî pratika polîtika CHP dawî aslında gorî devletê tim devletê bi xwe re hembertî dî ji ber vê yekê aslında biryarek siyasî û bi destê hukukê hate meşandin ji ber rojane rojeve dixwaze aslında biguherîne yanî wek we gotî aslında niha em pêvajiyekê daxifin ser pêvajiyekê nirxandin dikin hema ev reve tê holê ev bêhukukî tê holê dema ku em nîqaş dikin jî nîqaşên me dikevin tengasiyê. Ji ber vê yekê ev bêhukukiyana hewce ku bi temamî be. Dema berêz Bakirhan jî gotina xwe de got ev gav bi hemû partiyên siyasî re aslında tehlikeyê mezin e. Ji ber vê yekê dema her tişt bêhukukî ser Kurda hate ceribandin hatiye merxeleyekê her partiyên siyasî da tê ceribandin û her gelî da tê ceribandin. Ji ber vê yekê ev biryara CHP wek dibêjin mutlak butlan biryarekî bêhukukî ye û ji bo rojevê jî biguherîne û nav gel civaka da jî nakokî çêke. Ji ber vê yekê ev biryara nerast e bi hemberî vî biryarî jî kesên demokratîk gotinên xwe tekoşîna xwe diyar bike. Belê gelekî spas ji bo tevlîbûna we bi rastî jî mijarên girîng bûn di rojev de bûn hem pêvajoya ku li Tirkiye tê meşandin heman demê de jî ev biryarên dawî yên ser CHP hatin dayîn rojevekî wisa li Tirkiye li germe hûn tevlî bernameya me bûn ji bo nîrxandinê we em spas dikin em pêvînê vana hemû çareser bibin bigihêjin encamê. Spas baş xwe baş binêrin dem baş ji were. Belê em berdewam bikin bi rastî jî bi biryara betelkirina teqes ku Kemal Kılıçdaroğlu anîn û ew kirin serokê giştiyê CHP şûn de wî jî desteya rêveberiya navendî diyar kir. Müslüm Sarık û wekî berdevkê partiyê hate destnîşankirin tîma serêkeya Kılıçdaroğlu ragihand. Doh civîna xwe ya yekem jî li darxistin. Di nav 19 navan de Orhan Sarıbal, Bülent Kuşoğlu, Gamze Akkuş, İlgezdî û Berhan Şimşek jî hene. Derbarê Kongreya Partiyê de Sarı got. Li gorî rewşa qanûnî ya heyî çi rêbaz were bi karanîn bila bibe di CHP de şansê li darxistina kongreyeke nû tune ye. Piştî biryara dadgeha îstinafê ya ku Kongreya Asayî ya 38 CHP bi temamî betal û bêencam îlan kir, endamên desteya rêveberiya navendî yên ku ji hêla Kemal Kılıçdaroğlu'yê ku ji nû ve wekî serokê CHP hatibû hilbijartin ve hatine tayinkirin, niha jî navên wan hatin eşkerekirin. Ji roja şemiyê sîyê Gulanê ve ji dema ku Kılıçdaroğlu gihîşt navenda partiyê, ew li ser diyarkirina endamên desteya rêveberiya navendî dixebitî. Müslüm Sarı dibin serokatiya Kılıçdaroğlu de
wekî berdevkê CHP hatiye tayin kirin. Müslüm Sarı nav û rolên endamên Komîteya Rêveberiya Navendî eşkere kir. Sarı diyar kir ku li ser bingeha biryara betalkirina mutlaq, sazî û dezgehên CHP yên bi qanûnî hatine destnîşankirin, dest bi karê xwe kirine û got. Lijneya me tevî serokê me rêzdar ji 19 hevkarên xwe pêktê. Ew ê wekî lijneyek sê şaxî bixebite. Cîgirê serokê yekaneyê berpirsiyariya hilbijartinan tunebû. Ev yekîneyên polîtikayên aborî, polîtikaya derve û hukuk û karûbarên hilbijartinê ne. Ev her sî yekîne dê rasterast dibin serkêşiya serok de bixebitin. Ji bilî serokê me desteya Rêveberiya Navendiya 18 endaman a cîgirên serokên me heye. Derbarê roja Kongreya Partî de sade destnîşan kir ku di şert û mercên qanûnî yên heyî de şansê CHP tune ku kongreyekî li dar bixe û domand. Biryarek ji dadgeha îdariya herêmiya tekîldar heye û ev hîn dawî nebûye. Qonaxa dadgeha bilind heye. Di çarçûveyek qanûnî de fermanek tedbîrî heye. Çi îmze werin berhevkirin, çi meclisa partiyê biryarek bide, çi serok bêje em diçin kongreyekî, komkirina kongreyekî nemumkin e. Li gorî qanûna heyî ev nemumkin e. Em ne li dijî kongreyekî ne. Em dixwazin li dar bixin. Em dixwazin bi hevre nexşereyekê bafînin ku dikare CHP ji rewşa ku tê de derxîne. Di dawî de bêguman ev nîqaşên di nav CHP de dê bi kongreyekî werin çareserkirin. Belê mijara din jî ya ku jaliyê tîma Kılıçdaroğlu ve bi vî şêwazî gav tên avêtin bi rastî jî di nava CHP de du alî derketine pêş. Yek partî du alî bi vî şêwazî di rêveberî CHP de derketine pêş. Her li beramberî hev hemle dikin. Rewşa CHP ber bi kur ve biçe niha ji aliyê Tirkiye ve bûyî meraxekî mezin ji ber ku ev biryarên dawî CHP ber bi aloziyekî qeyranekê vebir. Muxalefeta sereke ya Tirkiye bû helbijartinên xwe cihê dawî de jî wek partiya yekem derketû pêş hazirtî amadekariyê xwe dikir ku bi îdia bû ku divê helbijartinên pêş de wek partiya yekem a biçe ser deslatê her xwe amade dikir. Ev hemleya dawî ya ku ji aliyê deslata Tirkiye ve AKP ve li dijî CHP hatiye pêşxistin ha pir nîqaşê de ye bi taybet hatina Kılıçdaroğlu wek neqanûnî neheqî hatiye dîtin. Veya her derkeve rojevê jî divî milî de jî ji aliyê Kemal Kılıçdaroğlu ve ji bo rêveberiya CHP temamî bi dest bixe êdî ekîba xwe temam kiriye. Ev nûçeya dawî jî li ser wê mijarê bû. Nacî em derbasî rojeva di navbera Îran û Amerîka de rageşiya heyî diçe astê de rewşa dawî çi ye em ê jî bînin ser ekranê. Li herêmê dem bi dem rageşî di navbera devletên yekbûyên Amerîka û Îranê de zêde dibe. CENTCOMê ragihand ku wan tankereke petrolê ya bê par ku ber bi bendereke Îranê ve diçû bê bandor kiriye. Îranê jî wekî bersivdayînê diyar kir ku wan keştiya panayê ya devletên yekbûyan Amerîka û İsraîlê re peywendîdarek ku kiriye armanc. Her wiha Îranê eşkere kir ku devletên yekbûyên Amerîkayê êrişî girava Qeşmeyê kiriye. Wan jî li hember vê yekê êrişî baregehên devletên yekbûyên Amerîkayê yên li Bahreyînê kirin. شری د ناوبرا دولتین یکبوین امریکا، اسرائیل و ایرانی ده که ده 28 سباتی ده دست بکر بو ده روژا خویا چلی ده آنگو ده 8 نیسانی ده بیراگ هندن آگر بسته جه خواه ده هولدانین دیپلوماتیک این جبو چار سریه که گنگاز تاوی کنیزی که دو مهن هفدیتنی راست راست و نراست راست بردوام دکن جی هین تو انجام نهاتنه به دست خستن. هرچند پیامین وکی گهشتناری کفتن یکی نیزیکه دیداین جی ستاتویا تنگا و هرموزه و خودیبونا ایرانی یا لسر اورانیوما دولمند کری بنگاه ناکوکیین لسر ماسه پکتینن. تاوی آگر بسته جی دم بدم لحریمه تانسیون بلند به. فرمانداریا هزی ناوندیا دولتین یکبوین امریکای CENTCOM راگهاند کو وان لیکن داوا بسرای تانکرک پترولی یا به پار کوبر به بندرک ایرانی و دچو به باندور کریه. دی داخویانیا لسر حساب مدیایا جواکیا CENTCOMی ده دیار کرن کو لعاوی ناونتوی کنداوا بسرای لدیجی تانکرک پترولی کوبر به گراوا خارجی و دچو تدبیرین امبارگوی هاتنه گرتن.
Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku xebatkarên di tankarê de guhnedane ferman û hişyariyên hêzên dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ji ber vê yekê bi fûzeyekê li odeya motorê ya tankerê hatiye xistin. Keştî hatiye bêbandorkirin û rê li ber gihîştina wê ya ji bo Îranê hatiye girtin. Supaya Pazdara Şoreşa Îslamî ya Îranê ragihand ku wan baregeha fîloya pêncemîn a dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ya li Behreynê bi mûşek û balafirên bê mirov kirine armanc. Di daxuyaniya Pazdaran de hat gotin ku êrişên li ser baregeha dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ya li Behrênê wekî bersivdayîna êrişa dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ya li ser gêrava Qeşmê hatine kirin. Her wiha hat diyar kirin ku piştî dewletên Yekbûyîn Amerîkayê di saetên şevê de li nêzîkî Tengava Hormuzê êrişî tankereke petrolê ya Îranê kir. Keştiya Panaya ya ku peywendiya wê bi dewletên Yekbûyîn Amerîka û İsraîlê re heye, ji aliyê hêzên deryayî Îranê ve bi mûşekan hat armanc girtin. Pasdaran balkişand ser piştî vê bûyerê ku dewletên Yekbûyîn Amerîkayê li başûrê girava Qeşmê êrişî bir cara gihandinê ya Pazdaran kiriye û wan jî di berdêla vê de êrişî binkeyên hewayî yên dewletên Yekbûyîn Amerîkayê yên li welatên herêmê û baregeha fîloya pêncemîn a li Behrênê kirine. Di daxuyaniya Îranê de ev gotin hatin bikaranîn. Meberî hişyarî dabû ku di rewşa êrîşkariyê de dê bersiveke cuda û girantir were dayîn û em li gorî vê yekê tevgeriyan e. Em careke din tekez dikin ku têkdana ewlehiya Tengava Hormuzê dê ji bo artêşa Amerîkayê ya dagirker bibe xwedî berdêleke giran. Di daxuyaniyê de hat iddia kirin ku baregehên hatine armanc girtin hatine rûxandin û stargehên leşkerên Amerîkî hatine hilweşandin. Pazdaran hişyarî dan wan welatên ku axûqa xwe ya hewayî ji bo êrişên li ser Îranê pêşkêşî dewletên Yekbûyîn Amerîkayê dikin û got demalê xistin û revînê bidawî bû. Êrîşkar dêne çar bimînin ku rûbirûyê encamên tirsnak ên nezanîn û serpêhatiyên xwe yên bêserûber bibin. Belê ji heştê Nîsanê ve her gotin agirbestek heye çûna ser masê cîbicî çûbû taybet li paytexta Pakistanê di vê rewşê de negihîştin rekeftinekê encamekî ku vî şerî bi temamî bi dawî bikin divan demên dawî de jî rageşî zêdetir bûye li herêmê di navbera Îran Amerîkayê de êdî demdem êrişî hev jî dikin bi taybet ji aliyê İsraîlê ve jî ku li başûrê Lubnanê êrişên xwe herî zêde berfireh kirî divan demên dawî de divê rageşiyê de jî ku herî zêde rewşê sotîner dike dijwarî dike rewşekî wisa li pêş e cîbicî behsa hevdîtinan jî tê kirin lê mixabin divê mijarê de heyanha tiştê ku ew behs dikin te encam derneketiye pêş rewş ji nêz ve ji aliyê raya giştî ve rewşa ku li herêmê tê qewmandin ji ber ku li ser cîhanê giştî bandoriyekê dike bi taybet di aliyê aborî de jî divan demên dawî de rewşa Tengava Hormuzê ku herî zêde aliyê aborî de zextek li ser rewşa cîhanê kiriye mijarên wisa rojev de ne bi giştî çavê cîhanê mirov dikarî bêje ev rageşiya li navbera Îran û Amerîkayê de çav li wê rewşê ye. Niha em berdewam bikin di rewşekî wisa de jî İran hundir de zextê li ser civakê hiç kêm nake heta her tiçe zêdetir jî dike ji ber ku divan demên dawî de taybet darvekirin girtin zext kuştin zêdetir bûye. Hevpeymaniya hêzên siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê tekîldarî darvekirinên Îranê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Hevpeymaniyê diyar kir ku divê mijara binpêkirin û darvekirinan di konseya ewlehiyê ya Netewên Yekbûyî de bibe mijareke bingehîn û divê biryarên dijwar êl dijî rejîmê werin girtin. Pêla nû ya darvekirinên li Îranê û bi taybet li Rojhilatê Kurdistanê bi awayekî metirsîdar didome. Di nava bangên mirovî û hiqûqê de hevpeymaniya hêzên siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê jî di vê derbarê de daxuyaniyeke nivîskî weşand. Daxuyanî wiha ye. Dewleta tepeserkirinê ya Komara Îslamî ji bo veşartina şikestinên xwe yên siyasî, leşgerî û ewlehî
لی ایرانی به تایبەتی لی روجلات کردستانی پیلک نو یا داروکرین و گرتنا سیاسی دایه دست پیکرین. هفپیمانیا ما باور دکه که جزای داروکرینه جبو کسین که به تهمتین بنگه ینسی خوری جبو بیانیان آنشر چکداری لدیجی رژیم تینه گرتن. دراستی ده چکک طول هلدانه یا لدیجی گلی تکوشر و مافخواز. هفپیمانی دیارکرک و جواکان ناونتوایی نکارا دروکرنا بسادان گرتیان لی ایرانی تنی وکی بن پیکرنا مافی مروان ببینا. دشوناوی ده دویوان کریاران وکی تاوانین شر و تاوانین لدیجی مروواهی ناس بکه و لدیجی وان تاوانان تدبیران بگیره. هف پیمانیه ده بردوامیه دا خویانیا جبورا وستاندنا داروکرنان ده اف بانکر. ام بانگ لنتوین یکبوی پارلمنتوی اروپای و حکومتین دموکراتیک دکن که زخته لسر کمارا اسلامیه ایرانی زیده تر بکن تکلین دیپلوماتیک بویره راوستینن دا که او جبردوامیه سوج خواه راوستینه. هزین سیاسیین روشلات کردستانی ده همان دمی ده بانگ لنتوا و پارتیین سیاسی ین ایرانیین کل دیجی دولتا ایرانی نکر که یکی تیو هف گرت نخوا خورد بکن. جبو گله کرد جی دیار کر کو او دوی باوریه دنا کو گله کرد ری خستین کرنا رفین خوا تکوشین و برخودانا خوا وکی هر جاری برسوا پولیتیکاین دولتا ایرانی بده. بله رخ میوه راگشیا مزنجی کو تایبت دمک دریجه و سال ایرانی تیمشاندن لسر جواکه دهندور ده زخته هیچ گیم ناکه ev nûçeya me jî derbarê vê mijarê û ev demek dirêje darvekirin her rojev dene daxuyanî jî pir tên dayîn lê dîsa jî îran di vî milî de paş gav navêje her zêdetir dike divan demên dawî de jî her diçe girêdayê xwe pêşandanên dawî ê ku di meha çileyê de pêş ketibûn gelek kes girtibûn kuştibûn di heman demê de jî divan demên dawî de ew ê ku girtine na dest bi darvekirina wan kiriye rewşekî wî İranê pêş dikeve Rojevekî meydin jî heye em wê jî bibînin bi taybet van demên dawî de vîrusa Ebola'yê li Komara Demokratîk a Kongayê belav dibe. Herî dawî hejmara kesên bi guman ku bi vîrusa Ebola'yê ketine gihîştiye 321 kesan. Komara Demokratîk a Kongoyê diyar kir ku vîrus li 3 parêzgehên nû belav bûye. بلاوبونا ویروسا ایبولا زیده دبه. کمارا دموکراتیکا کنگوی را گهاند که هجمارا کسین به ویروسا ایبولا کتنه گهشتیه 321 کسان و ویروس لسه پارێزگاhan belav bûye. Di heman demê de ji bo çêkirina vaksledانekê li dijî vê vîrusê pêşbirkek bi demê re çêbûye. Daneyên hikûmetê nîşandan ku di nav bûyerên piştiraskirî de 48 mirin hene. Ev di demekê de tê ku rêxistinên neteweyî jî ragihandine ku ew hewlên xwe ji bo girtina tevgera tavilê li ber vîrusa Ebolayê li Kongo û Oxandayê zêde dikin. Piştî belavbûna nû ya vîrusê hejmara kesên ku mirine gihiştiye 205 kesan û zêdetirî 1100 kesê din jî bigumanin. Zanyar û rêxistinê tenduristiyê navneteweyî neçarmane ku bi demê re pêşbirkê bikin. Da ku vakslêdanekê bibînin ku dikare bilez were helbirandin. Piştre vakslêdan dê di cerbandinên klînîkî de li herêmên Afrikayê yên bandordar werin cerbandin. Ji aliyekî din jî rêxistina tenduristiyê ya cîhanê roja şemiyê destnîşan kir ku vakslêdana herî nêzik vakslêdana RVSV ya yek dozî ye ku ji hêla însiyatîva vakslêdana îd zêya navneteweyî ve hatiye bipêşxistin. Her wiha rêxistina Ayavî ragihand ku wê bişaxa bijîşkiya zanîngeha Teksasê re peymanek ji bo bipêşxistina vê vakslêdanê îmze kiriye. Belê mijarên me îro bûn ê ku derketibûn pêş, sibê jî em ê bi mijarên nû dîsal pêşberî we bin bimînin xêr û xweşiyê de.